Doktor Bêkes Derwêş, Rêveberê Komeleya Pijîşkên Kurd û Nemsawî ji Salzburg, ji Nemsa li gel min e. Doktor, bi xêr hatî. Serçava. Serçavê te sax bin. Doktor, amadekariyên we ji bo konferansê çi ne? We çi amadekarî kirine? Dilbixwîn, spas bo te, bo temaşevanên hêja, bo Rûdaw ku vê derfetê me tê ku îro em karin behsa vê babetê bikin. Bi rastî weke cenabê te behs kir, ev car careke taybet e, yanî vê carê em ne kongresekî rêxistin dikin, vê carê em kongresekî dikin ku kongresekî zanistî bê, lokolîn bê di meseleyê pizîşkî de. Heziliya me berî wê min vî bêjim bo ê ku komela me nas nakin. Komela me sala 2016 fermî li Nemsa heye, şindî dem çalakiyê xwe yê resmî li Nemsa dikin. Berî wê jî sala 2011 grûpa me hebû, em dihatine bo Kurdistanê. Bernameya me ew bû ku em karin têkiliyê tenduristî weke navbêna sîstema tenduristî Kurdistan û ê Nemsa de em dirist bikin. Bes Me kar jî kirin yanî weke rêveberiya Duhokê beşek ji wê hate vê derê têkilî me li gel Nemsa danîn heşt misteşfê Nemsawî hingî peymanek jî li gel rêveberiya Duhokê kirin ku em karibin kadirê tibî wana ke pêş ve bibin û weke gotî li vir tedrîb bikin. Bes bi daxewa mesela DAIŞ kete meselê karê me bû karê ku em ser Penaberan û ser mesela perwerda pêşmerga ser meselê wek gotî emergency bikin. Wexta mesela korona jî taban gelek rê hatine kir zehmetî bûn dîsa jî me di cihazê mezin weka hemofiltrasyon bo dihokê me rê kirin bo mesela korona gelek gelekî muhim bû di wî wextî de û niha jî em dibin gora dema niha em tê de ne. Ê me meselen li Ewropa wextê her berhemeke me hebe, her karekî me hebe em yan navê wa textorê Ewropî, Almanî, Nemsawî têne naskirin yan em Sûrî ne, Iraqî ne, Îranî ne. Em dibin vê carê statosekî bo xwe çêbikin, statosê textorê Kurd. Bi navê textorê Kurd berhemê me jî di wê riyê de di riya xizmeta karê neteweyî Kurdistan de di wê riyê de herê. Li weke li Ewropa, li Almanya, li Nemsa, her welatê Ewropa, li Kurdistan jî mesela ew kongreyê zanistî hene. Zanyarî wan ke zanistî wan ke hene. Em jî dibin ke pizîşkê Kurd û Nemsayî bi hev re bi navê weke gotî weke gotî dixtorê Kurd wê nake beşdar bibin û di nava kongra de cih bigirin. Doktor Bêkes, konferans li kucan bajarê Nemsa çêdibe? Konferans me Çiqas dirêj dike meselen? Çend rojan? Rojekê em ê deyin. Ev ev kongreyê me pîlot proyekt e. Heke ev pîlot proyekt serkeve pêş ve herê bo salê hetî her sal wê kongrekî pizîşkê Kurd û Nemsawî hingî em karin înternasyonal jî ji welatê dî jî dixtora dawa kin ji Kurdistanê jî dawa kin û sê çar ziman jî Almanî, Kurdî, Îngilîzî wî kongreyê ferah bikin. Bes ev der ev car pîlot proyekt e. Vê carê min divîbû her dixtorekî Kurd guh lê bibê ku karibê beşdar bibê çiqas ji me re pizîşkan ê beşdar zêde pîlot proyektê me bêhtir bi ser keve. Li bajarê Lînsê me îxtiyar kiriye di nîvê Nemsavê de em di navêna weke gotî sentral bin dixtor ji kîjan bajarê Nemsa werin ji wan re rê nêzîk bê. Doktor tiştekî din yanî ji derveyî Nemsa wê doktor beşdarî vê konferansê bibin yan tenê di nava Nemsa? Taybet em niha ser doktorê Nemsawî disekin bes bir wê bi Almanî bê zimanê wê kongresî serek bi Almanî bê Almanya jî wê baş bê pizîşkê Almanya ê Swêsra jî heke beşdar bin bi rastî wext hinekî teng e divê di sê roja de çar roja de navê xwe bidin da karibin beşdar bibin. Aha yanî. Cenabê te me program rê kiriye heke mail adrêsa û nakê diyar bibê. Eger hevalên min bikaribin adrêsê diyar bikin kek Şiyar îmkan heye hûn adrêsê li wir binivîsînin. Doktor min xwest weke zanyarî bizanibim çend doktorên Kurd li Nemsa hene? Yanî Kurd her çar parçeyê Kurdistanê. Her çar parçeyê Kurdistanê ê ku em zanin karin em nikarin sazî sed bêjin ji mara wa çiqas bes ji mara wa navêna 50 heta 60 dixtorî heye ê ku çalak di nav kar de ne ê ku di nav karê aktîv de mêdîsîn de di nav civata navçarî de wê. Aha aha. Doktor adres e-mail producer dibêje e-mail cem min tune te ji min re şandibû walla min ji bîr kir. Ser programa. Tamam rast e rast e. Bi her hal doktor çawa xwe dikarin bigihînin we hema adreseke kurt dikarî bidî? Adresan zanî hema Google navê me. Doktor Bêkes Derwêş maila min heye bes ema navê min Google derkeve bo ser maila min ku ji bo min were cih de zê navê we registrê bikim û ya resmî jî program de heye ser navê şerîka AstraZeneca û konzernê internasyonal. Doktor de lobiyê me. Zêde nemaye îro 16 mehê ye 23 mehê zêde jê re nema hêvî dikim doktorên ku we xwe negihandibe wan jî bi riya vê Programê doktor xwe amade bikin û 23 yê mehê jî beşdarî konferansê bibin li Linz. Zor zor spas doktor, mala te ava. Doktor Bêkes Derwêş, Rêveberê Komeleya Pijîşkên Kurd û Nemsawî ji Salzburg.